Rêxistina Partiya Demokrat a Kurdistana Sûriyê şaxê Kampa Qoştepa ahengek bi helkefta salvegera 61em ya damezrandina Partiya Demokrat a Kurdistana Sûriyê roja Yekşemê li Kampa Qoştepaya Penaberên Rojavayê Kurdistanê li dar xist. Berî ku aheng dest pê bike, bîstikek bêdeng li ser giyanê pakrewanên Kurd û Kurdistanê li pêşiya wan serkêşê pakrewanan Barzaniyê Nemir hate rawestandin. Di helkefta salvegera 61em ya damezrandina Partiya Demokrat a Kurdistana Sûriyê de, Doktor Ehmed Melek, endamê Komîteya Navendî û berpirsê rêxistina PDKSê li kampa Qoştepe û dorûberê Hewlêrê gotarek pêşkêş kir. Tê de got ku Partiya Demokrat a Kurdistana Sûriyê li ser bingeha netewî û kurdîniyê û rêbaza Barzaniyê Nemir hatiye avakirin. Ev partiya henê bi rastî wî wextî ew kesên pê re bîn weke me gotî kewkebek ji kesên welatparêz, xebatkarên hêja bîn, akadîmî bîn, xwendevan bîn, xebatkarên ku didîtin ew miletê we, mesleha miletê we ser her tiştî re ye. Wexta ev xwendinekî rast Sûrî re û waqeyê Kurdî re deynan gihane vê netîcê avakirina vê rêxistinê. Ev rêbaza henê, rêbaza Kurdayetiyê, ev partî ji 57 ve sere heta aniha em wekû PDKS xwe dibînin istimrarî ji vê partiya henê re ji 57 heta niha ve em ser vê rêbazê ne, rêbaza Kurdayetiyê, rêbaza Barzaniyê Nemir. Her wiha Melek got ku krîza Sûriyê ber bi dawî hatiye û ev qonaxa bê ji bilî aktîvkirina rêxistinê pêwîstiya me bê mejiyên vekirî û rewşenbîr heye bo diriya danûstandinan re mafê gelê Kurd were bidestxistin. Krîza Sûrî nêzîkî dawî bûye. Yanî gihaya merhela talî bi cewê Sûrî ber û hilûl diçê. Di vî wextî de, di vê merhelê de ev merhela ku krîz ber û dawî diçê, ber û çareserkirin diçê, bi rastî tişta tê xwestin ya di duwê ji xeyrî rêxistina aktîf li ser erdê ya tê xwestin mejî ji me re dibin. Divê mejînin vekirî hebin. Cemal Kurda di tevgera kurdî de divê mejînê vekirî, serdem, esrî divê peyda bibin. Bikaribin bi xelkê re bidmoxistînin çi opozîsyon bê çi ku li miqabilê me opozîsyon heye û rejîm heye, ereb hene, kesnê dî hene. Divê tu karibî bi wan re bidî û bistînî ji bo tu mafê xwe pêk bînî, tu bi cih bikî. Di vê salvegerê de Koma Jiyan ya Huner û Folklorê Kurdî, Koma Rêxistina Kampa Qoştepa ya Partiya Demokrat a Kurdistana Sûriyê, Bi stran û reqsên folklorî û şanoyekê aheng dewlemend kir. Her wiha gurzek helbest jî hatine pêşkêşkirin. Rêbaza te bilind e bijî Partî Demokrat. Rast û dirist dirisî û li pey te nem bi refah. Dibîstana fêrgeha û ji bo gel bûyî mefa. Nasnama gelê Kurd e, gelê me li te qefa. Soz û biryar me daye ku em bimînin wefa, ku em bimînin wefa. Hingî em ê bêjin axa te hin ji xwîna me vexward. Yan şehîd bim bê me kuştin yan bi azadî bijîm. Her bijî sedcar bijî Berzanî bo me bijî.